Hevserokê Rêveberê Giştî yê Kulîcê Herêmê Firatê. Zaten ji bo îcraatê hesabê korona te dî me hemlaka berê 15 siya de elan kir wa çaxê destpêkê de bû. Ew hemla derbarê mehekê dirêj kir. Me wê hemlê de sazî û dibistan û mizgeft û şewara reîsî û ne bes li der Kobanê teban ser astê Herêmê Firatê giştî em pê rabûn. Me gî teqîm kir. Niha jî merheleke din derket em ew jî dîsa dest teqîmê bikine. Halên îcraatê me yê em dest pê bikin eno sibeda de bazarê nehî mehî 80 de em dest pê bikin. Ew ya me direktorek eyar kiriye bi dermanê formulîn ê sibê saet çarî sibê derkeve wecihatin û ersîfê mihelatan cî milet tê de zêde eswaqa de milet top dibe ê dest pê bike hemleyê berdewam bê heta mehan mehan dirêj bike ti car nasekine heta van saxê ser me re derbas dibe. Teban îcraatê me reqem yek niha va ye. Û dibe hîn em îcratan di digirin ji umalan, ji direktoran û ji îtfaiyan dîsa bajêr bişon û dîsa dibistanan û mizgeftan û saziyên dîsa yî derman bibe. Teban çi îcrat gerek be em ji xwe jê re eyar kirin. Nêvî min Emerê Bedrê ne. Ez şivêrê direktorê ê taxîmê yê dermên im. Ev vê sibê saet çor de robîne em dermên direşine taxîm e teban va dermanê taxîmê. Em saet çor de robîne dişone sozyon, kolonon, çoron taxîm dikine vê dermanî. Nêvî dermê jî florîn e. Va dermana taxîm dike va yo. Teban milet hûn jî çikî parsî xwe bikin va va nisaxê entîşar bîye. Kara heyet ama lilbîya va kara pê radê tema va dermana ji wir tê û milet ji vir re xwe paris bike yanî xwe biparêzîne çi qandê îmkanî heye yanî. Teban îmkanî me jî hindik e qandê îmkanî we jî heye tema hinekî him hinekî em xwe biparêzin bes anî.